ئەسترانبێژا رووسی نەل مۆسکۆیە دسترا لێل مەزنترین بنگەها لەشکەری یا هێزن رووسی لە سووریە لە بنگەها حمێمین لە پارێزگەها لازقیە یا سووریە لەشکرên رووسی دو دارên کریسمەسê danîne û amadekariyên xwe ji bo sersalê dikin. Berî sersalê jî ahingek hatiye lidarxistin ku tê de nîşandanên balkêş jî hene ku leşkerên Rûsî li vê derê bêhna xwe vedidin piştî ku êrîşên xwe bidawîtînin. Leşkerên Rûsî dibêjin tevî ku keş û hewaya Sûriyê ne li gorî wan e jî lê ew ji ber xizmeta welat xwe li gorî atmosfêrê diguncînin. من هرتم پێشوازیە ساڵا نوێ di nav berfê de û bihebûna dara Krîsmasê dikir. Lê bi rastî tiştekî cuda ye ku ez li welatekî germ bim. Em hez dikin ku em karekê mezin ji bo welatê xwe dikin û ji ber vê yekê em xwe li gor keş û hewayî diguncînin. Leşkerên Rûsî di vî şerî de haş ciwaniya xwe jî hene û li cem berberên jin pora xwe çê dikin. Li vê bingeha leşkerî her tişta ku leşker dixwazin heye û ya balkêş ew e ku li vê derê mamele bi pereyên Rûsî jî têkirin. Li vê derê em çay û qehwe û êcekrêmî jî difroşin. Her tişt li cem me heye ku dihêle mirov bihêne xwe ve de piştî rojeka zehmetekar. Leşkerên Rûsî ne bi tena xwe cejna xwe pîroz dikin. Lê parlamenterên welatê wan jî serdana wan kirine da ku morala wan bilind bikin. لشکرین روسیا آمادن هر ارککی پیک بینن حتی به ارکین زحمت جی و تشتا هری گرنگ اوه کو او دزانن کو همو خلکی وی ولاتی پشتگیری وان دکن از جی هاتمه وی داره دا کو پشتگیری وان بکم و ام بوان را بجداری آهنگا ببن دا کو مورال وان بلند ببه. ev xweşiya leşkerên Rûsî di demekê de ye ku ji sihê Eylûna 2015 ve balafirên soxoy yên Rûsî rojane êrîş dikin ser cihên ku dibin destê opozisyona Sûriyê de ne û gelek caran welatiyên sivîl dibin qurbanî ku li gorî tora Sûrî ya mafên mirovan heta niha herî kêm 522 kesên sivîl di encama bombebarana balafirên Rûsî de jiyana xwe ji dest dane û ji tirsa wan êrîşan heta dayîk jî neçar dibin ku zarokên xwe li pişt xwe bihêlin.